Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevan leja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Em navçeya Amedê ya Bismilêne îro me bi karê boriyê li pêşberî bin. Karekî çawa ye borî di jiyana me de bi rastî heye em bikartînin û gelek cûreyên wî jî hene lê çêkirina wî çawa ye kerem bikin em hevdûra bikevin hundir û çawa tê çêkirin bi hevdûra biçermînin. Kargeha hûn dibînin li navçeya Bismila Amedêye. Li vî kargê sedî zêdetir karker dixebitin. Karkerên li vir bi sê wardiga dixebitin. Li kargeha lûleyan tu carî makîne nasekinin. Her tim kar berdewam dike. û li vir bi dehan cûrê lûle tên çêkirin û firotin. Ev lûleyên ku li vir tên çêkirin diçin gelekî welatên cuda jî. Fabrikaya ucuz bin evin berdere fabrikaya keki Kenan bulursa. Kenan. Tu çay başı. Teşekkür ederim sağ olun. Başın inşası Emci başın. İro emi hevdura bıkıptın. Tamam. Emel bir avul çıbıkın, despek eda çıbıkın. Tamam. Em çay, tişteki çay emi bıkın. Em harım despeki makina me heye, lula çetke. Beli. Em ecve dere despek bike. O teyvi de em dibin kaynak halim lahima witken. Dipey lahime de em dibin hidrotesta witken. Dipey hidrotesta de em tinin kullanmayı heye. Derve borya, o hundre borya pasavi ratye. Dipeyvi de jî em tinin kaplama ve derve ve em jerdin polietilen. Eve kaplama reş eme ve nabkin peyvi de jî eme boya ha ve bikin. O eme bar bikin o bişin. Musa ben de söyleyeyim. Keremkin. Navê Kenan, bernavê min ekinciye. Ez neh sal ve derê dixebitim. Ez niha wardiya amirî me. Yani em li vê derê sektora lûlê de em kartînin. Lûla çêtkin, lehî mêtkin û boya xêtkin. Hinek borî em hindirê wan beton jî heye em dikin. Karker çen karkerin bunu ez barim qet li vê derê nabertin her tim xebateke. 24 saata em bi sê hêla dixebitin. 24 saatê me sê wardiya olarak em kartînin. Karkerê me Dore sedine, sed sedude, sedubiz, ama luan civara vegiştre. Avarı gereke. Gereke yani, tamam. Dengeye, denge makineye gereke. Tabii denge makineye jipirzede. Ben açıya. Bana jimere bana ham madde olarak den. Ev jikurte mesela. Bana Zonguldak'ten, Ereli. O İskenderun'den, Tozçelik. Bana jüve derece ham madde olarakten bizi havay bana dıkın makine de dibelüle hava varın yani destek av evde ham madde eve ham madde olarakte bizi havay dıkın vedere o vakit yedireceğim hava keremken naha ev bir şekleti bir şekle usta rast teve deri Zonguldak'te Livederet kevena makineye şekil digre hemen şeklevi avul temaşebtin u bunların berdura. Evlüleyin kulvi kargehib ava eki baldari çedbin diseri da bıxamten kargehe ujdervayı bajerten. Her der makine gelek izede yani temaşevan meja denge kizede heye o beneki granj heye bena makineye ez boğarım karkerin kulvir de habitin her izede denge açsın. جبي بهنا جراند داعيسن نها دنگ من ناي gohemin. Evina saç olarak deve lülev derti. Bu makine öyle mi? Makine eve evina kebe ütya ve heye kaynak gazya ve betke. Dendire ve de lahim kel ve deri. Bu glover dike. Lüver hem glover dike dendire ve de lahim ke. Derti te jori jalver lahim ke derve ve. Emni kalın geçiyor yani tepkiler rejiyonu talukavi heye. Na talukavi katına mespen zakat karın onu. Tamam. Keremken. Kintu jumra beje. Ana ne ya? Kali de tepkini mana ma karşı vana be. Tamam. Penalete. Abiya hem digara
هم جنده ده لحم كان بينا واجبر ده لحم كان بيانا او صور بيه او عيناوي ينصمات كان جهندر ده ينصماوي دريت كان جهندر ده لحم كان ده الجنة ده شجوري لحم كان بينا تريد لو تينا بينا حظاوي عيار كان نا عيار كريه نوشا انا طبعا عيار كيري انا نام داره تبغى داره بقول انا تشيت لو داره لما شمان نجمها هرتش عيار كريه البدر عليكي راس دكده عليكي تنجي بالشكل دقره البدر هرتش عيار كريه نابي ben makine çiğ nabıya نابي بيش جرد من صو ماكينتي sağ ol ايه yani glover dık عليكي تحليه لولة çetke lule çetke ايه Piştî ku tên kargê jî li vir di makîneyan de derbas dibe û dibe lûle. Ez jî hewl didim hîn bibim. Lê hînbûna makîneyan ew qasî hêsan nîne û divê demek derbas bibe ji bo wî tenê temaşe dikim. Di bernameya karên zor da em navçeya Bismillah Amedê bûn me serîda jî anîtî bû ziman. Belê em serîda ketin hundir me dest pê kir li vê derê boru o cûreyên borûyê an jî lûle tê çêkirin. Li gor daxwaze ye çêkirina van lûleya. Kes çixwaz bixwazin tê çêkirin serîda em çûn makîneyek derket pêşiya me. Dû makîneyê de ew madeya ku ji dervayê bajêr hatibûn di makîneyê de derbas dibe dibe lûle û tê amadekirin derbasî beşekî din dibe. Niha em destpêkê da ew madeya ku hat vê derê û bû lûle me wana dît makînayê me dît لبلد ده مدرسة هون كاربو دازناي بيشتكو أو بقولوا لا مالوا لا خد شاكر نها متشبكن انا لولا ما هات دركات بدري مالو لي جاكر جانا ها امي دربي متربكن امي درجياوي متربكن امي قلندياوي كومباز بكن وتكيد امي كنترول بكن كقصور جيك كيماتي تدمانه لحيم خوش نگرتيه يجي لحيماوي ضعيف ماي امي وانا تثبيت بكن اشتي تثبيت وانا امي بنا بشيلن ابي دبي ودوز بكن طورنا مجرد أم جيكو خيرانة شنو ولا دكارن شكل امي وانا جاب شيلن هو الويدري ها يعني امي الويدري اجاوي لحيم بكن تمام جاب دستا لحيم بكن الويدري تمام أم شكل ترم كن أم درباسي بشكل barış. وبكرة شكل ما تبغى برا براو بكن ما تري بكن كلام كن خلاص بقى انا ام درجه بوريه داسبينن Germe. Peki. Ne diyor nasıl? biraz şey Şunu şu peki germe. انا ابي درجه بوريه داسبينن اما اذا انا جلوبريا بحسبينن Tamam. ام بين كام زين بيه تشوف بيه اما جلوبريا بيجي بحسبينن كبره Globeravi. Globeravi bir şekilde. كبره ورا بنا متربين انا ويجي بحسبينن Nava yine ki germe yaşa. Şeyinu derken نوج لحيمه دركتي يا جماعه وبراجي بلازما جيت كهنكي جربك Hemen nava evet ve طب دائما hemen globeriya hiç دقيقه Şu. whatever ور अब भी दस्ती बिना बगरे Evet. abra bगरे ausa viaj bina bगरे हम बेजन تبنا yapıştı ve bize lakina bir derede blinke inki blinke ausa hem ben parabuna ve boriye çıkarsa Si çal. şey metre o çarşıda o Si se. 6 yek Şesti. 4 metre çarşıda 6 yek santimetre 4 metre. دبنا لا Santima onu zanvaya. تولرانس ما هي يعني جرب البنيه هناك كذا وبسريه هناك كذا Çıkası. يعني مثلا tolerans امبيجن بالسنتيم شوف جدبه بالسنتيم لازم جدبه در خاطري وتقبان ولا بهذا اللحيم كرن سريوان Germe. بيجي جهودني Nam berdin. بردن Germe ama. موري شو يعني شذبه؟ فرنه دكتيه اما هو دبيتش هنا
Yani madde em binav karın nekin. Ji mesela ji Zonguldak ji Mertên, ji İskenderun ji Maratên, ji Karabûkê ji Maratên, em madde ji wan diratin. Piştî ku em madde ji Maratê em dixin makine em sav makinesi olarak nav dikin. Lûle çêdike, pey ku lûle çêdike kî li gorî müşterî ku çend metre dixwazin em li gora wê jê dikin. Di pey wî de jî em devê wan torna dikin, devê wan dûst dikin. Pey dûstkirina devê wan de em dibin lehîmê dîsa. Bêna em derbasî beşekî din bûn ve de lehîm an jî qeynak tê kirin. Bi rastî gelek caran qeynak jeriban dû lê li vir derênekî cudayî heye. Di vir de em çima qeynak dikin, çima lehîm dikin? Bana dema ku em wan derdixin dibe tenik ciya de kemasiya lehîmê hebe, dibe lehîm nebû ve, dibe lehîm xwar çû be. Em wan dera bi spiralê taş dikin, bi karbonê ceribînin û di pey wî de jî em lehîma wî temam dikin. Pey ku lehîma wî qediya em ji vê beşê jî diqedînin dişinin hela hidrotestê. Ev beşekî giran ez var, min Tabii. zahmet e. Em beşa zahmetiya yekî jî ev e. Nefsa. Ji ber ku êdinan makine ne? Di makineyê Êdina de makîne ne evîna ji ber Bi desta tê bi desta çêdikî em beşa giran yek ji wan jî ev e. Mesela li vê derê dema ku işte pirsim her işte giran çiye li vir çi kar? Yani en işe giren kaynak değil. Evet. Lehim kirin te. Em dikarin spralê mehene te karbini Tamam. gözlük ki he. Yacı maske ki bine. Ev ew berçavke xayraxê. Va kaynak Ez he. evî çavdim serê xwe vî derxim. Te verna derxi. Zêde şidiya. Ha. Tamam. Aha ji bo xayraxê Peki. em amedekariya xwe dikin. Temaşevarin deja. Amina. Piştî ku me amedekarî kir em ê dest pê kir. Gelek carem qaynak kir lê bi rastî jî qaynak leyê minekî zahmet e. Talûka wê heye mirov dikare rûyê xwe bişewtine. Stûyê xwe, xirka xwe. Tamam e? Ha. Na ez ê çi bikim ji bira vê ji Naha em bina bebi avay bir kartinin em vedkin. dest ılak. Eldivenci gere takmış ki. Bana eldiveni kaynak en ajber hatırı ko ne şevutin. Bana agir nagir. Piştî ku vê de berçav hewjet kir zê. Na andi berçav ya havcan agir. Ha. Em bina bir avay bir kar. Ez vê derim berçavê xwe. Tu bir de berçav ko. Em na amade ne? Em ê na lehîm bikin. Lêya xwe. Na em taşı ko vetkin. O em bir avay. Di kargehê de piranî kar bi makîneyan tê kirin. Dema em derbasî beşa lehîmê ang û qaynaxê dibin, ez jî dixebitim. Di serî de serê lûleya spîral dikim û paşî jî lehîm dikim. Ev beşeke giran e û talûkaya wî jî heye. Lê ji bo ku zerarê nebînim, dest û rûyê xwe diparêzim. Em ê na derva wî lehîm dikin. Ha, ez ya zanînim. Zani. Zanim ama eviye jîrekî zahmetiya wî heye. Desti kul poze ko ne ka veraş be. Wa. Bina kaynak tutuşuya ve avtaya sağlam gereti bir giri. Eviye pelku deretkin dema ku şubha naşgule. Tabii ana şunu aç bile. Ceylan abi Mervan aga. Te albirxi o bırak kaynak. Tamam, berçaka û. Te berçabe o bir giri tasuk lena kat. Lena gazeli. Gazeli murana harma. Tamam leka. Misveren kestik. Ha dakiki. Ay. Mazlum zümit tırsi. Altta bese. Te boriye ge. Ez nabinim na. Tamam tına bir tebi bin ana. Yine. Vale. Verde. Şena bu. Aya jeri ezeverim. Dur peki ne zelekine? Tamam. Al da sırf bir ana. Peki ne Evet. zelekine? Tamam. Katı berde çekim. Ha. Teva verim. Ha devam ke. Jer de vere.
Aslında da lehimci gibi başı. Bes edğazi. Bırak Bas bori et. karane be. Tamam. Tamam. Tamam dergacım. Tamam. Ne yapayım? Naha Böyle name الحماوي قدان الحماوي إيه. ما يخونسا. nama lehim kirinci kadam. ما قدان. إيه. Burası ev beş ki geleki giran. Beş eka geleka giran. Destem rov de Gelek- çave rov riyem إيه. rov. Yani taluka ve şey. Talikave he. Bir de Malatya metizani gele gelme. O ve kaynak heji ev hülfavi germayayı. Firzedeye. Yani o tırıkar vicile tanık jivi karib ki. Lazım tişki kalın khud ki. Evet. Jiber hatire ko lambavi cani mervat şevtine. O dema cilcil hot ki Gelme. gerbe. Ki gelme. Yani seres ve hatta evare evke. Dınav germahiye da. Dınav germayı da kare kuamken. Kedeki geleki giran إيه. ve tedayim. Böyle pişti ku makine derbası bulule em derbası beşe kidim bun. Ev beşa hem spiral hem jî lehime bu. Serda mebdesta spiral çekir. Pişti ku me wana kadant em derbası lehime bun. Burası gelek cara bi destê xwe milehim kir lê vê cara hinekî cudatir bû ji ber ku ew lûle gelekî dirêj bû gelekî fireh û mezin bû me hinekî bi desta lehîm kir dîsa ji ber lehîmê jî me destê me de lepik hebû me çavên xwe jî parast ji ber ku em zarar nebînin piştî lehîmê jî ku lehîma me amade bû em derbasî beşekî din bûn. Na boru tujî bikin av ev boriyê ku tujî ve av ev lûle diceribînin ayara wî dikin ka cîkî qul biye nebiye cêk ku zarar dikiye nedîtiye eger cêkî qul hebe jî cardin divegerînin dîsa lehîm dibe dîsa têve dere na jî hûn dibînin borî tujî ve av ev kar jî bi makîneyê têkirin em destê xwe zêde nikarin bidin vê derê niha tujî dibe newsa Nahana ve tjebu avay avit. wa dûr da Am karın na arın eger yali. cîkî qul hebe divir da derde newsa Jiye kul hebe durda bellit ke. belli dibe Basınca me heye. Kote kul hebe durda basınca da bellit ke. Dve boriye de kul heye. Yere un ve boriye tekrar lehim ke. Benim niha pişti ku wedît dibe derê ew lûleya ku me çêkir bû ew boriyên ku ji makîneyên derketin me lehîm kir hatin cê ku av dikeve sedema wî avê jî çi ye av dixin navê ji ber ku cêkî qul hebe cêkî zarar dîtibe ew piştî ku av dikeve bellî dibe eger cîkî qera hebe cîkî qul hebe car din diçe lehîmê tamir dikin çê dikin û dişênin vê derê em niha derbas binûsa Kerem ke. em ê nêz da binerin Evet. beynekî giran jêye vê derê Ben hidrotest aşama kivi deneye. Lorem avet jetkin basınca çetkin. Peki basınca ve çedbe am kontrol avetkin. Eğer kusur ki vetene be am ve borya dişinin aşama ki deneye. Evina zamanı Türkiye amcır dibecin manometre. manometreye Vatek am basınç çetkin. Basınç ki burada var. Vatek am bori basınç çedbe bori peki tjebu hava tedeye. belê Hava bori testandın. Hava yutuştik kadiya. pêşî hava testandin heja Hatta hava tede hebe basınç çenaki. ha rast İşte bu hava kadiya ica basınç çetkin. belê Ama her bori ki gori mezin bunavi, kalın bunavi, basıncavi değişti. belê Basınca veya si o dubar emjir dibejin. Ama her bori ki ratkin si dubar evi didini. Dubari de kusur hebe zaten. Ve manometre de belükke. Hela ew bejeri. nîşan dide newsa Hela bejeri. Ve mesela jubay basınca ve kebe. Manometre de düşüş şeydi. Jigay nevici, ama çav jiledirini. Ama dori daran ka dubari de kusur heye, ka kul heye, ka abdicik de davije. niha çê dike Nahat kusuravî jetke. heye Nahat jetke hava kudüsüye. Evet. na eger mesela kusurek hebûna an jî pirsgirêkek hebûna xuya dikir ji vê derê Yine ana kuya nake. Yine nake, Ber nasıl? katırık basınç çene bu. belê Lastik de heye ve ana lastiği kapadı. Leviya liberen ana ve kapadı ve lastik yapıp gide.
kinga golastiya xu girt demek hava ve qadiya ye. Evet. Peki hava qadiya peftir ja em basınç çetin. Ve Murat bir dikkat verirse Bina daldar be. pırmıyım. Neyse kare. En mühim, en mühim dikkat fazla biraya. Böyle. Hadi ana lastiği kapat. Bel vedere brasti em dikarin bejin kare lüleye geleki baldarı tekirin. Divir da o makine geleki zedene. Kare desta em dikarin bejin hindik eli böyle makine jber kuzedeye her tişjil vedere em dikarin bejin makine ate çekirin. Em derbası beşa boya xibun brasıca ev beş geleki mühime halikile beyneki geleki granjeye em vedere çıdıkın keki. Livedere boyak kuturendi son aşamı livedere avli hemre wan boyak kin. Hani bori derbe wan poleten kin sadece hemre wan boyak kin. Hani juan jam hemre wan boyak kin derbe wan ji kol terkin. Abi parşeme ana hemre wan apoksi boyak kin derbe wan ji kol ter boyak olarak am boyak kin. Rengi soru Hemre vi sore derbe vi reşe. Ha. Ev juvara müşteri soğuk. Müşteri cevap bazem bori vi. Şin beje un şin dikın kes beje un kestim. Cevabı fazla. Tabii ekes jiyane, sor jiyane, turuncu jiyane, ezer jiyane. Müşteri çıp fazla am gorave. Böyle. Nahab ev bir cihaz da un çedikin draşine nosa. Evi cihazı draşine. Boya ka gulbeder elna var kama makina vel biyaliye. Boya ka nara bkha. Beyneki gran el vedere. Beyneki per grane. Geleki Geleki grane. Hareki Ama bina koltre avaraş derve ve beter grane. Ya. Hem bir şansın tabii. Hem rastlayı rahatlıkla başaman ne Ben hava di ana ve boya me boya kirin kadiya. Ev ya kadiya nosa? Ben ana ha kadiya. Ana işlem ve kadiya ve boya. Nave kadiya ne derbe mayeje derbe derbe aşama gidine. Hatta bana zuabı be. Cem derbe ve. Çi khası da zuad ve çende yani em ben ilo vardiya proje ndreve çekin ve vardiya şeveji derbe çekin. Çen ro dikade boriye ki mesela kesek bu fazla sathab benci hay. Yani sathab farkı bori fazla gori mezun buna ve kanun buna ve fark ki em bejim bori ki normal mina bana sathab bori em karın ser o şarla çekin. Bete başavan ne brastici وقت ما جو دوی بشه دا بشه بویا خدا بینه که گله که گرانجیه ام نکارن دسته خوبزنش برکن ماکینه ام دسته خوناز نه تعلقاوی جیه و گله که مزنه ماکینه بخوشت که دوی شکل تشکرم نه دلدن اون دوینن هلدن دین عالی که و در بای بویا خیلی چیز زواب به عالی کی جایی کدیم میریم دیگه biraz. بله حیا و زواب به boyaxê da jî dîsa lûleyên mezin bi alîkariya makîneyên ku tê da boyaxê têboyaxkirin. Pêşî nava wî têboyaxkirin û piştî ziwa dibe vê carê jî dervayê têboyaxkirin. Di vê beşê da bena boyaxê gelekî ye û bi rastî ev beş hem xirka mirov hem jî serê mirov deşîne. Yani şu navê wê tibêjî şu giraniya wî tê berçava. Ji ber xeynî wî jî her derê te demir e. Yani buraya demeşici vateku telefon böyle dikkatli nemeşi televizyon tarpeli yani seri tercih keve linge tercih keve zahmetiye mezun şu eve hangi stresavi heye jxeyni yani kan bejin işki tezede bimla baqavet edki nine tam makine ne le disa jmat segnandi biji hatta evare jber vid dengi winki zedeye jber qalabalgawi hangi stresavi evkavi insana debetline Bênavber 24 saet ev kargeh dixebite.
Karkerên li vir jî ji xeynî navbera xwarinê li ser piyanê û li ser karê xwe ne karê xwe baldarî û gelekî baş jê dikin. Di vê fabrikaya taybet de bi rastî nêzê sersed kesî dixebitin û debera xwe bi vî karê dikin. Sê vardî heye li vê derê, serî heya êvarê di nav vî karê de ne. Em dikarin bêjin her çiqas makîne di dewlê de bin jî kesên ku li vir dixebitin, karkerên ku li vir dixebitin her tim li ser piyanê, her tim bi baldarî vî karê dikin. Talûka wê jî bi rastî heye. Me ji hewl da bi hevdûra em vî karê bînin pêşberî we heya bernameyek din dema xweş be.